ve üzerinde durmak istediğim üçüncü hakikat şudur. Rastiya seyamin ko az dixwazim li dere bînim ziman ew ku komara Türkiye bi welat û milletê xwe yek parça ku nayê dabeşkirin. Armanca me Türkiye bê terör ew ku em vê yekîtiyê biparêzin û di sed sala nû de ewlehiya wê garantiya wê dabîn bikin. Ez nêzik ve dişopînim ku di rojên dawî de kesên ku dixwazin pêngavên Tirkiye bê terör têk bidin û xirab bikin di nav hewlekê de ne. û komployeke ku bi hincetên cuda dixwazin bixin warê cîbicîkirinê. Gotinên ku milletê Tirk aciz dike û daxwaz û ji hedê xwe zêde bawer bikin dê va pêvajoya biratiyê dê têk bide. Çatısı çökmüş bir Türkiye'nin kısvesi, kamuflajı ve gizli sığınağı değildir. Türkiye bê terör ne Türkiyeyeke ku têk çûyiye. Bil'eksê wê evên ku xizmet dike vê yekê dikin di nav dîrok û nav milleta ji vê berpirsiyariyê rizgar nabin. Siyaset ve felsefesini ve yönetim ilkelerini oluşturur. Rejimin esaslarını Bingeha rejimê û rewişta siyasetê û armanca civakê û berpirsiyariyên dewlet û millet diyar dikin di binbanê parlamentoyê de. Hemû jî dibin aqlê siyasî de çê dibe. Ev aqlê siyasî demokrasiyê de eger rast be û bi cesaret be dê pêngavên baş bêne avêtin. Kardeşlik ve Demokrasi Komisyona Demokrasi, Biratî û Hevgirtina Neteweyî ya ku parlamentoyê de hatiye avakirin bi çarçoveyeka berfireh de dê ji bo Tirkiye bê terör pêngavên demokratîk û hiqûqî amade bike. Di cihekî de ku karwan bi rê ketiye mirov bixwaze vayê têk bide û vê hewesê bike ev tişta ku vê niyeta wan hebe mirov nikare bi nêteka baş vê yekê îzeh bike. Rastiya çaremî jî ev e. Kurucu değerleriyle Türk milletinin birliğini nirxên avakirina komara dewletê û çi sepandin û ferzkirina ku dê rewşa milletê Türk û em bibêjin esasên wan têk bidin nayê qebûlkirin û nayê fikirîn jî ku ev tişt bibin. Siyasi ihtiraslarla aşırıya kaçmak kimseye bir mirov nikare zêdegaviyê bike. Zêdegavî sûdê nagihîne ti kesî. Yek ji van sê tiştan ez dikarim bibêjin eger îrade, bawerî û aqil dê têk bibe. Ali Fuat Başkil profesorê rehmetî digot ku bijardeya demokrasiyê li Tirkiye dirûne. Siyasetmedarên bê biryar dê vê dirûtiyê berdewam bike. Hûn ê bibînin ku dê 5 salên din jî em ê heman tiştan nîqaş bikin. Werin em bi hev re heman tiştan nîqaş nekin. Em ji ber êşên di rojên borî de siberoja xwe têk nedin. Em bîranînên şehîd û gaziyên xwe û ji hezkirina vî welatî re em til xirab nekin têk nedin. Ji bo ku nêzîkbûna û biratiya Türk û Kurdan wek nîşaneya me pîroz a ku milletê Türk e em dil bi dil dest bi dest hevde hemêz bikin. Partiya me wê siyasetê diparêze ku navê me Partiya Netewperwerest e. Heta niha hêzeke ji wê ya zêdetir nehatiye ku mirov bibe millet. Bûna millet ra dîrok hatiye guhertin. Demokrasî ji rastiya millet bingeha xwe werdigirin û pêş dikevin. Rastiya me kam dev jê bernadin serweriya millet e û rastiya millet e. Divê ev tişt bi aqliyet bê qebûlkirin û bê meşandin. Navê milletê me diyar e û navê milletê me milletê Tirk e.
senden ilham alarak yapacağız. اگر ام ده چه بکن ام ده جوه ناوی وی ملتی الهامه بگرن و بگرن دولت اما جی دیاره دولت اما کمارا دولت ترکیه Takip çıkartmak, مروف otorite paylaşımından دولت را شریک دیتن و رکبریا دولت بکه veya özellikle kılıf aramak, وجبو دبن ناوی دموکراسیه دا کمروف جو خساریت را اشتشتن جدارا ام ببجن هنجا تا بگره اوا انجام و نینه anayasadan tasfiye emel olamayacak, duaya amin demek. مروف نکاره ناوی ترکبونش دستور در خوینه اف نای قبول کرن درباره خالا شست و ششمین دستور دا کرنا پولمیک و کرنا پروپاگاندا رش تشتکی عیبه و انجام ویجی خرابه به انجامه millet kimliklerin inkarı anlamını taşımaz. Habuna nav lekrana millete ki ne vataya kuna zarava u milletu u tiştendim bene inkar kırın. Partiya ne tevperast ticarici ev havla ne dene. Müşterek heyecan ve şuurda هجانا ما وكم دير بهفار با دفع او بكم ببجن از بختوارم كو از تركم اما تجاري aşağılayan, engelleyen, yasaklayan bir zihniyetle ام نبون خواده و ذهنیتا كو ملتك انكار کرنا و قبول نکرنا كومارا تركيا دوما آوا کرنه دا yani tegaha millet ev netev millet gahandına hevdiye komara Türkiye velatiyen komara Türkiye velatiyen yeksanu vek hevin Türk milletinin birlikte yaşama ülküsü ve yani prensiba behavrajiyana milleta Türk hatiye ava kırın Türk milleti tanımı içinde kucaklamaktadır. Partiya me hamu milletin velatı me dibin penasaya milleti Türk da hamez dike. Kuruluşunda ava kırına komara Türkiye'de Brian May'in Kürt rolaka saraki listine u di salin pişti veji tünnen ne hatına hasabandına. Ev kesi ko Kurdan tüne hesabı ke de tüne bir hesap kirin. Ev ko Türkiye kabul nekin de ne kabul kirin. Devletimizin kuruluşundan sonra pişti ava kırına devlet me bunu da yapanların da alçak olduğunu iddia eden dil alçalmış ve yalan. Ev kesin ko dibêjin piştî ava kirina komarê Kurd hatine inkar kirin ev zimanekî xerabe. Ev daxuyaniyên ku dijî û ne li gor daxuyaniya 27 Şubatê ya İmraliyê naguncivin têne kirin dê pêvajoya Tirkiye terorê têk bidin divê hemû kes ji van gotinan xwe dûr bigirin. Söylemek ve üzerine durmak istediğim 6. hakikat ise şu. Rastiya şeşemî jî ev e ku Gazi Mustafa Kemal Atatürk ortak değeri nirxa hevbeş û banê komara Tirkiyeyê ve singavî milletî derketiye. Atatürk ama merov dibe Atatürk qehramaniye Atatürk asalete Rexistana terörê PKK hatiye helweşandin İmralî serzoza xwe sekiniye û divê çarçoveyê de dev ji dewleteke cuda federalîst û yan bibêjin û heta gotiye ku tim mafê külturalîst jî nayê xwestin ev tiş aliyê İmraliyê hatiye ragihandin ev daxuyaniyeka girîng e. Silahları yakması, Divê Sirêdan hatçe heye divê hemû rêxistinin ser bi vê rêxistinê ve divê xwe hilweşînin çekê xwe deynin. Müzakere etapları sıcak gündemin başındadır. Pêvajoya ku li Sûriyê bi erênî di meşed rojeva germ de li ser yek parçayiya Sûriyê û serweriya wê ji aliyê Tirkiye ve girîng e û nêrîneka dîplomatîk a Tirkiye vê yekî ihmal nake. Bo Tirkiye bê terör û herêma bê terör de di encama diyalogê da derkeve holê ew li ser navê me hemûya tiştekî ku hêvîdar e û rêyeke xêr e. Weke Atatürkê hêja got
او تشتی که milletin aleyhine olmayan اولهیه Türkiye armanj digre و نل دجی تکسیه کیه آشتیه که بوی آوائی دستورا مه از جارا قدم ببیجم که یعنی ارینیا ما و ام ببیجن هلوستا ما پوزیتیف برا وسا نشان ندن که ما خواهر را دست کریه و ام تسلیم بونه